Bi rastî riya rehmetî hevalê me Salih Mislim riya rêyeke zehmet e û em dibêjin tiştê kir hevalê Salih Mislim karê kir, keda kir, ge eskerî bi, ge siyasî bi, ge îdarî bi, ge nav milet bi, nav heme pêkhatî ev civînê çêdikirin, ev liqaatê çêdikir. Însankî em nêbê ne adî bi rastî. Em dixwazin riba şopa wî em kar bikin. Bi rastî ev însan gava em bêjin Salih Mislim mena tu em ê bêjin wek remzekî mezin e. Yanî qisûrê ef bikin wek alek bi rastî tiştê kir, tiştê tedhiye kir, şehîd dan. Yanî mersela Salih Mislim li vê welatê me çêkir û li berê û karê li kur kir. Salih Mislim çandinek çand bi rastî zehmet e, zehmet e me re bigê koka wê bi rastî le'nno ev însan wek bê tu bixwaze siyaset kar kir, tu dixwaze tedhiye dihand, tu dixwaze lawî wî şehîd e yanî tu çi bixwaze tê bêje em çi bêjin bi heqê wî bi rastî em heqê wî nadinê le'nno tiştê kir em çi bêjin em nikarin bigê Asta ke Salih Mislim gihat me û bi rastî me jê fêde kir, ji fikra wî jê de fê kir, ji exlaqê wî, ji orta hemû pêkhateya dîm, dixwest dîm wek bê umûr silm ehlî, dixwest dîm milet bi hev re dîm, bilexes kurd û ereb dîm terkîz dikir inu em bê hev nabin, yanî kurd bê ereb nabin û ereb bê kurdan nabin.